Li Herêma Kurdistanê qebara weberhênanê li sala 2016 bi berovajî li sala 2015 bi rêja 50 sedê kêm kiriye. Kertê weberhênanê li Herêma Kurdistanê li destpêkirinê bo sala 2006ê vedigerît ku her ji wê salê û dîv de bi egerê derkeftina yasa jimare çar ya sala 2006ê ya weberhênanê karasanî bo bazirgan û dewlemendan hate kirin û roj bi roj hejmara proje û qebarê weberhênanê li Herêma Kurdistanê li helkêşanê dabû. Ew proseya li sala 2003 de gehişte gupîtkê û qebarê weberhênanê di wê salê de gehişte nêzîkî 10 milyar dolaran û bi egerê wezareta û karasaniyên zor piraniya projeyên weberhênanê li 11 salên borî de li Hewlêrê bûn û sererayî hebûna ciyawaziyê di navbera hejmara akincîbûn û rûberî di navbera Silêmanî û Dihokê de belê projeyên wan li hevdu nêzîk bûn û kertê weberhênanê li sala 2006ê heta 2016 li herêmê 751 projeyan muhlet wergirtiye û kujmê weberhênanê yên 11 salên borî nêzîkî 37 milyar dolar bûn. Belê serhildana qeyrana darayî karîgeriyeka rastewxwe li ser kertê weberhênanê dirust kir û li sala 2014 û berevserî projeyên weberhênanê berev kêmbûnê hatin û gihiştine 4 milyar dolaran. Lê sala 2016 bi tenê 35 projeyan muhlet wergirtin û bi kujmê 2 milyar dolaran bûn û piraniya wan projeyan li parêzgeha Dihokê bûn û heta ji berî qeyranan jî piraniya projeyên weberhênanê di warên nîştecîbûnê de bûn û li wî alî hezar dûnemin erdî bi şêweyekî remzî li bajêr û bajêrkên herêmê bo projeyan dihatine dabînkirin. Her wesan pêdana qerên biçîk bo projeyên weberhênanê bi mifayekê kêm û ev çende bo rêxweşker ku hejmareka berçav ji bazirgan û dewlemendan bi sedan projeyên nîştecîbûnê li ser hesaba erd û qerên hikûmetê û pêşekiya welatiyan dirust bikin. Belê ji egerê nebûna çavdirî û dîvçûnê beşekê zor ji projeyan bi kualîtiyeka nizm hatine dirustkirin û radestkirin bi welatiyan. Her dîsan beşekê wan projeyan jî bi netemamî hatine bicihêlan û piştî çendîn xwenîşandan û nerazîbûn û birina parên welatiyan muhlet ji dehan projeyan.